Roj baş bîner û temaşevan Zoom News li vê derê li bajarê Reqê îro çaremîn konferansa ya Encûmena Sûriya Demokratîk Mesedê li bajarê Reqê tê lidarxistin. Wek ma zanîn ev çaremîn konferansa ku li bajarê Reqayê yan îro ku tê lidarxistin li vê derê konferans bi dirûşmeya Hevgirtina gelên Sûriyê, misogeriya çareseriya siyasî ya demokratî ji bo Sûriyê li vê derê kesê ku di konferansê de beşdar bûn aliyên yê siyasî û dezgehên yê rêveberiya xweser yan nûnerên yê dezgehên rêveberiya xweser her wiha nûnerên dezgehên civaka sivîl her wiha rêxistinên miroviyê ku di vê derê de beşdar bûn li gel kesayetên yê rûspiyên yê Êl û eşîrên yê navçeya Bakur Rojhilatê Sûriyê di vê konferansê de beşdar bûn di destpêka konferansê de hin gotin hin axaftinên yê kesayetên yê girîng di rêveberiya xweser her wiha di Encûmena Sûriya Demokratîk Mesedê de hatine axaftin yan axaftina xwe yan mesaja xwe gihandin beşdara di hundir vê konferansê de di beşdarên yan beşdarbûnên Yan tevlîbûnê yê hane girîng ji hêla Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk ku mesaja xwe ji bo konferansa ya Encûmena Sûriya Demokratîk ku da ku tê de hin xalên girîng eşkere kirin ku hîn pir pirsgirêk yan pir tengasî li pêş navçeya hene bi taybet jî ku hin navçeyên yê Bakur Rojhilatê Sûriyê yan hin bajarên yê Bakur Rojhilatê Sûriyê weke Efrîn û Girê Spî û Serêkanî hîn bin kontrola dewleta Tirkiyê de ne. Her wiha Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk di mesaja xwe de da zanîn ku hikûmeta Sûrî ta niha dixwaze bi riya eskerî yan bi riya serbazî pirsgirêka Sûrî çareser bike. Di hundir xalên girîng e yê ku Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk da zanîn ku êdî opozisyona Sûrî ya hana ku li derve dimîne bi taybet jî opozisyona Sûrî ya ku di bin sîwana dewleta Tirkiyê de kar dike ew êdî ji muadele yan ji çerçoveya ya çareseriya Sûrî derketiye. Her wiha Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûrî Demokratîk di vê kongreyê de di hundir mesaja xwe de da zanîn ku di encama ew kar û xebatên yê Encûmena Sûriya Demokratîk û Hêzên Sûriya Demokratîk ku encam da yek jê ew bû Ji berhemên kar û xebatên yê her du aliyan ku Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê hate damezrandin.